Qazî birazê re îro vê dêjimir 103 50 lo loy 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 haydê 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 haylo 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 Ağay mı tu ya haydi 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 ben tüylüm Kalem La tu bala xwedê zer Mehmedê yan dê qerê pê kenya bi eyniyê gola bi hedê bi hedekê bi tenê rebê li joriyê min û te bezê bi qumarê lîsiyê La tu bala xwedê tew tu zê ji mir sed wişter pênciyê qurişî bi ruhê te bavê te Husêniyê ê la go bira dengê me neri kesiyê me pev re vê dê mîqdarekî derbas kiriyê la ji bo xatirê rebê li jorî bira zê dê serê min û te bi nêviyê go wê qesema navê rebê li joriyê Bersê gulke serê Husên be kolikê melekî taw sinsilê şêdê bi bixwarê me îro vê dê şergaf gora pîr'em hevserê şêxadî sûn xwariyê eger vê dê quriş û ruhê te bavê tê Husêniyê li tu bala xwedê vê dê yên dê qirê ji kêleka zir Mehmedê Mûso rabû sir Mehmedê Mûso mal li ciyê hala vê dê kole Mehmûd jî bû engelê pişta wî loy loy haydê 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 Haydi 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 Ağay mı tuye haydi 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 mecburulum Kalem Me got tu bala xwedê vê dê kole Mahmûd jî bû engelê pişta wî yê xwedê kirasê tunebûne gumlegê Yusufê nîn serê kesî yê Elazir Mehmedê Mûso kole Mahmûd ma li ciyê tu bala xwedê qerwana navê rê hatiyê Zir Mehmedê Mûso qerwanê nexwariyê vê dê barê xwe da mafelê û çûyê Subay temam jê hazir o lê sekinî got begê min gelo wecê te nexweş e niza sûcê mîrê min ji çi yê Qey xelkê mektûbî neçeşte şandiyê tu bala xwedê vê dê li vî welatê xerîbê tu ca dostê me re peyva nebaş nîn ser me re bi eyniyê Leka nizanim wecê te nexweşi te vê dê qerwane nexwariye niza sûcê begê min ji çi yê Hala vê dê zir Mehmedê Mûso jêr gotiye hal merselê min û yendê qerê kurê birayê kerê çêlkêrê kerê yezîriye hal merselê me ji vê derê heta vê derê bi eyniyê Wî subaya go me go qe hala bê te çi gotî anha bê bêlikê em ê mir çû herin destê wî yê. Îro dala Xwedê em Sulman in ew şerqî em ê perê birê min jê bisînin bi qêncî lo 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 Ağay mı tu ya haydi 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 Kardeşim divê kêfa Zir Mihemed axa hatiye Zir Mihemed vê dê xwedê zergava yên dê qirê birê xwe da bê li mehfilê û hatî çûyê Subay temam jê hazir û lê sekiniyê xwe çengir boxaz û destê wî yê li tu bala xwedê gomatini cem te recakê bi eyniyê go reca me temama li ba rebê şoriyê Bira reca we ne pirê Zir Mehmed axayê Dêrikî yê jê pê ve reca we çî min ser serê xwe qebûl kiriye Gole reca me ji bo perê Zir Mehmed axayê Dêrikî yê êla go vê dê erê dînê min we şevdû ayriyê vê dê hûn Sulman e şerqî yê em her du Tirkiye ewladiyê li bendîn di vê dê ji hikûmeta Cumhuriyetê dikin askeriyê bi navê Xwedê me bi qumarê lîsî bi helaliya Xwedê pêxembera vê sibê me ev pere Zir Mehmed axayê Mûso biriyê belkî hûn zorê didin min zorbalikê derbas gezê birê xwe di cem tûmen qumandarî erkê lîlo lo haylo haylo haydi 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 ağay mı tu haylo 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 nezrilo خالم Dibê suwaya temama rê xwe jê geriyê Zir Mehmedê Mûso bala Xwedê son qozê dawiyê Hema vê dê zuriyeta perê wî nadê wî yê xulqê Zir Mehmed axayê Mûso teng bûyê Wê gavê dawa gula şatirka li yendê qerê kiriyê Tu bala Xwedê vê dê heş û aqlê yendê qerê li cî heş û aqlê Zir Mehmedê Mûso ne seriyê Zir Mehmedê Mûso pertavsizî yendê qerê pertavliyê Bi boxe bi nava hevgirtî sê cara vî xenzir lavê xenzirê heşê huzûrul haziriyê Li tu bala Xwedê pişta Zir Mehmed axa li erdê daniyê Zuriyeta vêzê Xwedê zan ji dûmana tozlix û xîro yazlix û qapûtê wê zuriyeta qûnika di mehfelê nehêştî loy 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 haydê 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 haydê. Haylo haylo. Ağayım tu ye haydi. Haydi haydi. Haydi haydi ağayım tüylüm. Li qirdeşim vê bê di bala xwedê her du şev du xeydiyê hatin destê her do tezkerê bozi baziyê yan de qerê tezkera xwe bi xêr girtiye heqê silusê tu nevê dwezir Mihemed here dêrga çeyê maziyê. Li tu bala Xwedê vê dê Xwedê zane bilê vê dê kesî bi deyn nedîro vê dê ji kesî deyn nekiriye. Li bilê vê dê temama perê xwe xwariye zir Mehmed Axayê Mûso perê îro vê dê tezkera xwe çirandiye. Heqê mektûbkê jî tu nibişînî dêrga çiyayê maziyê wê gavê qerdeşin vê dê Xwedê zane poste jî ne bi asasliyê. Li ez bala xwe dimê Xwedê û dibê vê dê heft salê wan qediya vê zû hatin destê wan tezkerê bozi baziyê. Ê yên dê qerê tezkera xwe bi xêr girt û îro zir Mihemed tezkera xwe çirandiye. Axo kole Mahmûd her du bi hev re bi eyniyê. Gere vê dê li hundirê bajarê Stenbûlê di birdîn di heft salê dijî bikin eskeriyê. Çimkî vê dê Xwedê zan heqê silûsê tune bê dêrka çiyayê maziyê. Li tu bala Xwedê vê dê kesî pere nedayî wî yê. Li bilê temama ê perê xwe xwarê bi perê xwe çûyê. Zir Mehmedê Mûso gelekî duşinmîş. Go ya Rebê Hizretê tanî serê min tu nînî serê kesî ye an haviya birê xwe bin malê bi eynî ye rokê Xwedê emrê dirêj bibe hey ez eskeriyê bi qedîn û bid pêwî ye ez nizare û rîçal û miquq û asas û meskenê wî ji ku ye dibê vê dê gava ya bi pêlikê tirênê eger makînê eger gemiyê eger qeyikê ketiye Zir Mehmedê Mûso xwe çengir paşko îro vê dê wele paşko îro vê dê xwe çegir paşa wî ye. Gola bi hedê û hedekê bi tenê re bê li joriyê û vê dê heft salê me li hundirê bêlikê li hundirê qişle Silîmiyê çûyê û rokê me li qesl û îro asas û miq û cû meskenê hevdû nepirsiyê. Awa di destê me tezkerê bozi baziyê te tezkera xwe bi xêr girt û min tezkerê xwe çirandiyê. Ez û kole Mehmûd hundirê bêlikê li qedroliyê tu bala Xwedê gelekî şêrînê biraçe eskeriyê. Belkî rokê tu here malê bi xêr û silamet Xwedê li me bêrehme em ji eskeriyê biqedînin bê îro vê dê mesken û ciyê. Li tu bala Xwedê di rokê bê mala bavê birakê xwe me bi mala birakê xwe mêvandariyê. Ez niza cî û mesken û asas û miquê te jê. Kuy loy loy ay loy loy haydê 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 Ağay mı tu ye haydi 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 mecbur Kalem Divê gava vê galgala wergotiye tu bala Xwedê vê sivê zir Mehmeyan dê qerê fehm kiriye Ala gola yên do demi îro zir Mihemed demi secarî bi min demê ez Yên dê qerê îro vê dê wele biraziyê şero mîregê çê Şengalê ez bi xwe mê talanê min tê gola xatûnyê gola qitranyê gola bilaniyê girê kaşo girê îro vê dê binê girê tewşanyê pozê girê kewkewa çewlikê devê çemê ez şerê we sulmana û bavê we zêde me ez dixkê çi îro vê dê çi şeş gule me li qarşî te me ez kilê çavê her sê heremê te min û elo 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 haydê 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 Haylo, haylo, haylo. Ağay mı tu ya haylo, haylo, haylo. Haylo, haylo, ağam tu lo. Divê ser Mihemed gola yên dê kerê demi secarî bi min demê û la misûn xwayê bi kitabê bi Tewratê bi Zebûrê bi Quranê bi Încîlê bi Firqanê bi Qesimê Axayê dêrga çeyê mazê kekê Qasim ez bi xwe mê ez kilê çavê xezala şero ezîza berdilê te me nav îrot bala Xwedê vê sibê Xwedê zan hezbê hema tu heta dinya hebe vê dê ez ê çay îrot bala Xwedê tê erbo çawîşê te mê li tu bala Xwedê vê dê nava her sê kevokê nava nava nivînê her sê kevokê dêrîke wez tobe mê heya gez talanê te nîn ji gola xatûn ya ji gola bilan ya ji gola qitran ya ji girek girê kaşo ji wa çewlikê devê çeme De tu her heft salê dinê weldu temilo ilo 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 haydi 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 ilo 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 Ağay mı tu ya haydi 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 necrilo kalem Li qirdeşin peyva te va sûd qedê dibe îro heft salê dijî çûyê hatin destê wan tezkerê bozi baziyê Zir Mihemed 14 salê wî çûyê heqê îro vê dibê mektûbî neşan dêrga çeyê maziyê Li tu bala Xwedê vê dê Xwedê zanibe lê çel li hundirê bajarê Stenbûlê jî xebitiyê Ez bala Xwedê bi heft qurşûnî va jî li hundirê bêlikê bi dê dar derketiyê Bi zorê ji xwe çayî danik û vê dê çend qedeh û di bala Xwedê vê sibê çadirik bikiriyê Hema di bala Xwedê vê dê li hundirê bajarê Stenbûlê derket Berê xwe nena nav dêrikê çadira xwe li pozê xaba jorîn. Vê dê daniyê çadirê wê nala wekû vargê buharê daîmî şibiyê. Ela vê dê gavanê wan li dorê çû hatiyê got ya Rebî izetê qevîza vê xwediyê çadirê çiqas zilamkî efendiyê. Ya Rebî qevî zilamî zanîba kurmancî ne tirkiyê. Li tu bala Xwedê îro vê sibê Xwedê zani tirsa min ji wê tirsê bi tirkî zanibe nizanim zimanê wî yê. Min got qey vê dê zanîba kurmancî zilamkî axayê efendiyê. Xamal bin çadirê bida min pariya kinanê somê. Axayê min tu yê haydî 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 ben tîlûm xalem. Li tu bala Xwedê Zir Mehmed Axayê Mûso diyê, bala Xwedê vê dê dewarê wan temam bi teniyê, li bilê vê dê çilê wan temam qilêrî, goya Rebê Hizretê tirsa min ê ji wê tirsê zemanê geçûyê. Gelo vê dê Qasim îro vê dê baba şeremîşne ba şermîşne giriyê, ya jî gelo şîna Zir Mehmed Axa kişandiyê. Ez niza vê dê Xwedê zane derdê îro vê sibê dergah çiyayê mazî çiyê. Wele vê dê min tu ced emr û heyata bavê xwe di vî qilixa li wan Axay min tu yê haydî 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 min zûrê xala Dibê Zir Mehmedê Mûso bang kir got gavano kêfayê gelekî hat got va dibê gavano kurmancî zane dibê hema gêvên bas da çem got hê bîrin axa tu dibê çi derdê te çi ye ya got min ez jî zemanekî dihatim dêrikê min tu ced emr û heyata xwe de tiştê wanî nedî kanî ev çi werdewarê wan gemarînê qilêrokînê hetî gayê beşî î gewr bijî bi teniyê û ez efendimê xwe bêje cilê we tîpa we ratibû timtêla we ne tu tîpê Ka fikra we çî, ka qaîdê we çî, qey axayê we ne baş e. Yaw got serê xwe û bavê xwe bi xwe got. Axakî me hebû jê digot Zir Mehmed Axayê Mûso. Ev 14 salê wî berê xwe dayê welatê Stenbûlê eskeriyê. Em nezan cî û mesken û asas û mewqûê wî li kî derê ye. Em nezane edresa wî, em nezane heye, em nezan tune ye. Qasimê birayê wî heye li şûna wî. A dikî li ber re bêşorîn heyek esalixa heqîqî ji birayê xwe hilnînim ya saxî ya mirî ye ya heye ya tune ye.